Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz e zêde qedirgiran di dewra Hezretî Mûsa aleyhî selam de. Yekî cahîl derket hate ba Mûsa aleyhî selam. Got ya pêxemberê Xwedê Mûsa aleyhî selam hêviyeke min, ricake min, daxwazeke min ji te heye. Hezretî Mûsa aleyhî selam got kerem ke te xêr e tu çi dixwazî? Wî şexsî got ku ya pêxemberê Xwedê Mûsa, ez pir zêde hez dikim zimanê heywana bielimim. Mûsa aleyhî selam got ey filan kes, tu însan î. Xweda ezze we celle got çi semede te çêkiriye se? Got Xweda ezze we celle çi dayê te ye se? Dayînê Rebbilalemîn ezze we celle qenaetiyê xwe bike. Yanî elimandinê zimanê heywana belkî di heqî te de ne xêr bê. Semede vê jî vî tiştî ji min mexwaze. Tabî hîkayeyê di kîtabê Îsraîlîyatê de derbas dibe. Eynî hîkayeyê ama em di hîkayeyê de eslê nagerin. Yanî ecebe va mesela rast e ya ne rast e. Va ya ne karê me ye. Ya li me ketî ya bi me lazim di hîkayeyê de fesil me lazim e. Yanî mesajê ku dikê ji me re werê dayîn bi me lazim e. Di vê hîkayeyê de çi mesaje heye û em dikê çi mesajê ji vê hîkayeyê bisînin va me lazim e. Semede vê, misilmanê ezîz pir şopê mekevin, ecebe va hîkaye rast e, ne rast e, kîjan kitêbê de derbas dibe, wê boş werdin. Mesajekê ez dikê wedim mesajekê û wê mesajê bisînin înşeellah. Mûsa aleyhî selam cewab dayê ki got nexê, na, va ji te re ne rind e, va ji te re nawê. Ê pir zêde israr kir, got ya pêxemberê Xweda Mûsa ez pir hez dikim vê tiştê bielimim. Ê Mûsa aleyhî selam jî Kelîmullah e, çiye çiyayê Tûrî Sînayê bi Xwedê re şorê kiriye. Yanî daxwazê pêxembera zû zû ve nagerin. Ê va canmêra jî israr dikiye, diwê ya pêxemberê Mûsa ez zanim tu pêxemberê Xwedê yî, li ber dilê Xwedê qedr û qîmetê te yê zêde ye. Ku tu tiştekî ji Xwedê bixwazî se Xwedê daxwazê te ve nagerînê, Xwedê ye bi te de ye. Semede min jî vê tiştê bixwaze. Ya Mûsa dibêje ustiyê xwe xar dikê, Mûsa eleyhîsselam dîsa dibêje na, na, na va tişta ji te re belkî ne xêr e, bisekine. Israr dikê, Divê ya pêxemberê Mûsa ez yeke di ji te re bêjim, temam, ez zimanê heywana giya bira neelimim, Bes, haşê cemaetê kûçkekî min, kelbekî min, saxekî me heye û dîkekî me heye. Car cara dengî vana tê. Ez bes bira vana bielimim, zimanî va her du heywana bielimim ew jî bes e min e. Mûsa eleyhî selam xelasiya xwe ji dest nabîne, destê xwe li vedike ber Xwedê, Ya Rabbî got heger mimkun e se bira va zelama, va canmêra zimanî va her du heywana bielimê. Û dua Mûsa eleyhî selam tê qebûlkirin. Mizgînê didê kê diwê here, Xwedê dua min qebûl kir, here, tu dikê ji zimanê kûçkê û ji zimanê dîkê xwe fehm bikîye. Mûsa eleyhî selam mizgîn dayê kê got temam filan kes, tu dikê zimanê we her di heywana bielimî. Hema rew bi kêfekê xweş hate mala xwe û dikê herê guhê xwe bidê ser gotinê kûçkê û dîke. Siweda şefaqî ku ro hilat, nihêrî kûçik dirêje dîk dikiye dikê dîk bixwe. Ê guhê xwe dayê kî kûçik û dîk bi hev re munaqaşê dikine. Dîk diwêjê ku birayê kûçik sebir ke tade min mede min mexwe, mizgîna milte siweda dikê kerê xwedî me bimrê, hinekî di sebir ke hîro jî sebir bike kevirekî ser zikî xwe de ku kera xwedî me mir tiye zikî xwe têr bikî. Kûçik diwêjê ku binêre dîk va xwedî me zikî min têr nake ez jî birçî me ha. Ku siweda ker nemrê se ez ê te bixwim. Dîk temam diwêje li me eyan bîye, kere bimrê tîye goştî kerê bixwîye. Ê kêfê kûçikê xaş diwê, tabî va şexsa jî guhê li gotinê kûçikê û dîk diwê. Hema ustî kerê xwe dîgrê, darê bazarê, wê royê kerê xwe dirfoşê û kêfê xwe yê xweş e perê xwe kirine berîyê xwe. Bi xwe xwe ra jî diwê ecebe rastî ker bimrê ya ker nemrê. Hîdo tiştekî wanî jî heye ecebe rast e ne rast e. Hîdo ku kerê dayê kê ye se teqîbê lê dikê, royê de dinêrê ker di axirî wî şexsî de mir. Ê guhê xwe dîsa didê ser kûçik û dîke, nihêrê dîsa kûçik dirêje dîk kir, kûçik dikê dîke bixwe Dîk got bisekine. Kûçik got ez kê çi bisekinim te got kere bimrê ker jî tune ez birçîna re nikame nikam ser niga bisekinime. Divê got min ji te re got kere bimrê min derew nekir ker mir ama ker di qapiyê xwedî me de nemir di axurê xwediyê me de nemir çû li dereke di mir got hêdî li xwediyê me jî eyan bû got çito bû se ez nizam ker ji qapiyê xwe derxist ama meraq meke mizgîna mil te devekî xwedî me heye dikê devey xwe bimrê got devê xwe hêştirê xwe mir se Ê deve hîn ji kerê mestir e, goştî xwe belkî ji goştî kerê xweştir e. Gote dikê ker heftekê bixwe re tiye devê mehekê bixwe ye. Ê kûçik xwe bi wê teselî dike, careke din destê xwe dê ser zikê xwe temam dibêje dîk û darê. Xwediyê kerê dibêje ku ker mir deveyê jî bimire. Ustî deve jî digirê, darê bazarê, çarşiyê devê xwe jî dikê pere. Teqîbê li dêve dikê. Ecebe deve jî dikê bimrê ya dikê deve jî nemrê ye. Ê berê xwe dayekê bû riya din, deve jî di axurê şexsekî di de mir. Ê kêfî xwe xweş e, divê pêxemberê Xwedê Mûsa divê ji min re got ku va di heqî te de ne xêr e, va ne rind e, vê tiştê ji min mexwaze. Got niha Mûsa zanoyê tiştekî wanî xweş e, Mûsa jî vê tiştê bixwaze. Îdo bi xwe xwe yek edebsiziya dike, edebsiz şorê dike. Ema halbûkî nizanê, yanî meriv nizanê çi heqî me de xêr e. Û gelê misilmana Xweda Ezze we Celle di Qur'ana xwe yê pîroz de Sûreyê Baqara ayeta 216 de dibêje ku, Yek tişt hene win dibêjin ku belkî va tişta semede min xêr e û nizanin ewa semede we şer e. Yek tişt hene win pê va dinêrin win dibên belkî va di heqê min de nerind e, heqê min de şerlî ye ama win nizanin ê di heqê we de xêr ew tişta ye. Yanî win nizanin ancax Xwedê zanê. Merin nizanê çi semede mera xêr e û merin nizanê çi semede mera jî şer e. Dîsa guhê xwe da ser kûçik û dîk, nihêrî riya din, kûçik tam dirêje dîk kir, dikê pençekê xwe bavê dîk, dîk bikujê, dîk qanadê xwe rakir got bisekine. Dîk dîsa got te xêr e, kûçik ji dîk re got te xêr e tu dibî bisekine, min ji te re negot got deve jî nemrê ez ê te bixwime ha, êdî halê min tune ez li ser niga bisekinim. Yaw dîk divê birayê kûçik deve jî mir, ne got deve nemir, deve mir ama deve di qapiyê xwedî me de nemir. Got çito li me eyan diwê ye qeyl xwedî me jî eyan diwê ye got darê dêve dirfoşê ye, ker firot deve firot ama meraq meke ez mizgîneke di bi te dim çare tune. Vê carê tu yê zikê xwe têr bikî. Ewa çi ye dibêjê dîk meraq dikî? Divê tew meraq meke meraq meke vê carê hîşev dikê xwediyê me bimrê ye. Xwediyê me xwediyê me dikê bimrê ye. Ê Xwedê hema destê xwe davê nav çavî xwe, di serî xwe de lê dixê, haho diwê, hawar diwê cê min çi kir, me heriya kê serê xwe kir. Û dirivê tê ba Mûsa eleyhîsselam. Diwê ya pêxemberê Xwedê Mûsa ez gorî te, min xwe avête ber qapiyê te, hawar, hawar, hawar ancax tu min xelas bikî. Mûsa eleyhîsselam diwê hele bisekine, hele sakîn be, te xêr e. Divê ya Mûsa eleyhîsselam hal û mesele vay ez çûme mal min guhe da ser kûçk û dîk, gokê ker bimrê min kera xwe firot ker mir, gokê deve bimrê min devê xwe firot deve mir û vê carê gotin ku dikê xwediyê me bimrê ye yanî ker jî çû deve jî çû ez jî herime ez ji xwe ditirsime. Mûsa eleyhîsselam divê filan kes, filan kes min ji te re nego ku Xwedê çi dayê te se dayînê Xwedê bi qenaet bike. Merin nizanê çi di heqê me de xêr e. Ê tu nesekinî, tu rehet nesekinî, te got na, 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 ez îlem dixwazim zimanê heywana ho bûm. A ji te re, a dikê heriya kê serî xakî ye? Û Mûsa eleyhîsselam jê re dibêje ku binêre dibê. Ku Xweda Ezze we Celle musîbetekê didê me ra, ku meriv li hember wê musîbetê sebir bike, şikur bike se, ew musîbetê Xwedê dayî serî me ra, ji musîbeteke hîne mezin ra diwê dîwar, diwê perde. Yanî Rebbil Alemîn Ezze we Celle musîbetek da te, dike ker di qapiyê te de bimra. Ku ker di qapiyê te de bimra, wê kerê dikê xwe bavê te pêş te ve, ji dêve re dikê bûya perde, bûya sitar, bûya dîwar. Ê ker nemir, te ker ji destê xwe derxist, sire hate dêve, musîbet ti ye, dîwarekî ku lê bisekinî tune. Te deve jî ji ortê rakir, ker çû, deve çû, dîwar nema, perde nema û musîbet hat gehîşte te. Yanî qeza dikevine ber qeza. Tişt dikevine ber tişta Xweda Ezze we Celle tiştê mezin e ku em nikan wî barî rakinî me ji wa tiştana sitar bikî înşeellah. Semede wê ku bela û musîbeteke kete qapiyê me em dikê şikur bikin, hemd bikin. Hîro mesela ereba me heye me xwe li erebeyê kir Xwedê nekirî me li yekî xist yekî li me xist. Elhamdulîllah. Destê xwe ramûse deyne ser eniyê xwe. Bira can herê, bira mal herê ama bira can nerê. Şikur bike. Ku erebe neçiya belkî dikê canî te biçiya. Yanî ji va meselana em yek dersê xwe derbixin. Em qûl in, Xweda Ezze we Celle semede îmtihanê em tev şandine ser rûyê erdê. Ma tu dinya cennet e ku bira musîbet li malê me newne mîvan û li ser vî erdî em e di îmtihanê de îmtihanê de ne ku îmtihan jî hebê se cî îmtihan lê heyî kêfxweşî lê tune bela û musîbet lê hene û Xweda Ezze we Celle qûlê xwe bi wa bela û wa musîbetana îmtihankirin didêye. Yanî xinya wa qûlanayê, yanî bira ew qûlana bêjin ku em qûlê Xwedê ye rast in. Ew qûlê ku wextê bela û musîbetek di serê wan de tê, ewana vê ayetê Xwedê dixwînin, Estaizu billah, inna lillah we inna ileyhî raciûn. Dibêjin ku ya Rabbî em ji ba te hatin, vegerê me careke din li ba te yê, em ê vegerin werine ba te. Yanî madem em misilman in, va gotina li me dikeve. Em ê vê gotinê bikine. Em e rind zanibin ku va erda erdê îmtihanê ye, va erda dinyayê. Xweda Ezze we Celle semede îmtihanê em şandine vê derê. Li vê derê em e hesêb dane, li vê derê îmtihanê dane. Li vê derê hesab tune, ama li axîretê jî îmtihan tune, hesab hey. Li vê derê îmtihan hey, hesab tune. Semede wê jî em ê hesabî axîretê bikin înşeellah. Xweda Ezze we Celle me giya hişyar bike înşeellah û vê jî rind zanibin hîkaye menqibe aslında mîraseke pir e mezin e ji bav û kalê me de ji me re mayê. Çimkî em ummetê Hezretî Muhammed wextê ku em guhê xwe didine hîkaya semedê ku em xewva herin, semedê ku em rakevin em guhê xwe nadine hîkaya. Em guhdariya hîkayên wanî dikin, semedê ku em hişyar bûn, careke din rawne ser niga bi xwe bihesin. Ji bo wî vê em guhdariya hîkaya dikin, Xweda Ezze we Celle me teva ji xewa xefletê hişyar bike înşeellah. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.